Berî hunermendê navdar bi me li stûdyo, li stûdya me Mamoste Seîd xêr hatî bo stûdya Arkê. Zor spas, zor spas bo te û bo sercem kadir û karmendên Erkê. Gelek spas. Di destpêkê de em ê werin li ser ew propaganda, ew îşaetên li ser kanalê ragihandinê tê bilavkirin. Bi taybetî heger em bi nav jî bikin, em ê kanala Ronahî tiştê wesa bilav dike derbarê vê yekê de. Tu weke hunermend di van bûyeran de tiştê tê bilavkirin tu çawa dixwîne Mamoste Seîd? Carê Silav û rêz bo sercem şehîdên Kurd û Kurdistanê li her cihekî dibin bibin. Dest û lûlê tivingê pêşmergêt xwedan hêz û bi rêz maçî dikem li wan çeperêt beramber dijmina. Bi rastî ti her tiştek di jiyana di jiyanê de pozîtîf heye û negatîf heye. Mixabin ev karê ku têne kirin êdî rastewxo bît ya ne rastewxo bît. Xizmeta dijminê Kurda dike. Bawer ke ez ê nimûnekê bidim, nimûneka zindî. Berî çar roja propaganda kirin, me Şingal rizgar kir, me rizgar kir, me rizgar kir û çepka û def û zirnê xistin. Ez karim nava bidim. Lê ji bo ku ew xort niha di lapê DAIŞ de ne belkî Xwedê nehatibin kuştin. Çar xort û sê keçik. Ji binê geliyê Kersê daketin. Bo agadarî min deqe bi deqe peywendî bi Şingalê re hene, merivê min tê de ne, hevalê min ê hepsê tê de ne. Ez zanim Şingal çi dibe û çi nabe. Belê. Çar xort û sê keçik hevdu girtin ku em ê dakevin bavê me yextiyar e. Teban ne xwe û birê hev bûn, pismam û dotmam bûn. Belê. Bavê me yextiyar li gund maye. Ev e Facebookê belav kiriye, YouTube belav kiriye, me Şingal rizgar kir em ê dakevin. Daketin li binê mel'eba Şingalê. DAIŞ ew însane girtin keçik birin û xort jî birin. Ez naxwazim nava bidim dê û bavê wan telefona min kir dê û pêr min got baba hûn karin resmî Çira TV û Ronahî bidin mehkemê ew qatilê va zarokan e. Baş e yanî axir baş e. Tu hatiye li vir tu tiştekî bela dike û tu bi çepka dixî pêşmerge reviya pêşmerge reviya ne rast e. Ez wek însan pêr êvarî li Mehmûdiyê bûm di nav refê pêşmergehî gotin ku PYD şer kiriye û şehîd bûne welehî min ji xwe şerm kir ez di ser wan re derbas bim ez çûm Swêdiyê min silav li wan kir û min şehîdê wan bi rehmet kirin lawa min got şehîdê we ê me ne û em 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 ê hev in heta min henek jî kir min got hege em nebin yek jî dijminê me mecbûr bike me me bigihîne hevdu. Li vira rewş çawa tê? Îro hinek xelkê me şêxan aîle ne ez nas dikim xelkê şêxan in ne ê Şingal in. Derbasî Tirkiye bûne li Bacinê gundeke gundê Êzîdiya mintiqa Torê ye ez nas dikim gund Pişta Nisêbînê ye. Dibê bû şer me baz da. Baba ez te nas dikim ev şeş meh e tu muracea konsulyata dikî da tu herê Elmanya. Kes li şêxan nehatiye kuştin. Kes şehîd nebûye. Kes birîndar nebûye. Xwelî bi serê Şingalê werbûye. Zarokê Şingalê dimirin. Pîrekê Şingalê tên îqtîsabkirin. Zilamê Şingalê şerefa wan çûye. Tu li şêxan çima direvî? Ev e kareke mixabin mixabin. Yanî mubaşer yan xêr mubaşer Harîkariyeke ji bo reklama dijminê Kurd e. Ez vekirî dibêjim Ronahî TV û Çira TV qatilê va her heft însan a, sê kiç û çar kur. Mebest mamosta Seîd te behsa wê kî jî kir heger tu bikare berê xwe jî bide min wê baştir be ji ber kamêrê jî mebest ji van Belê mebest ji van propaganda çi ye binêrîna we de enî çima tiştê wesa bi lav dikin çima Çima wekî te jî gotî heger erênî be yan heger erênî be wê baştir be ku ji nerênî be. Çi dibêje? Keko evana di fikra wan de Belê. li ser sindoqê întîxabê ne, ser sindoqê hilbijartinê de Belê. dîayetekê dikin ji ji partiya xwe û ala xwe û serokê xwe û rêberê xwe re bira ev ne sindoqa întîxabê tu li ser xwîna însana dilîzî. Te kengî Şingal rizgar kiriye? Ez ji Mehmûdiyê têm min nikarî wez gavekê derbas bim berew Şingal de. Baş e ku te rizgar kiriye, te çima ev milet xelas nekir? Te çima ev xelk xelas nekir? Ku berî saetekê telefon ji min hatiye ez el erkê bûm berî nîv saetê. Trumbêlek li binya çayê Kersê trumbêleka mezin qulipiye 35 pîrek û zarok tê de di bin seyarê de mane kes tine wan derxe. Baş e ku te rizgar kiriye û tu li vê defê û zirnê dixê. Ka baş te çima ew xelkê xelas nekir, te çima av neda wan, te çima nan neda wan, mala te ava. Belê. Karik te kir, em zanin te çi kir. Tu karekî dikê, ji te re jî xerab e, PYD eger hat û DAIŞ derbasî Rebîa û Tirkoçer û Sihêla bibê û za Kurdê bibê, her du alî te min dijmin. Lê tev wê jî em destxweşiyê li te dikin. Em wan şehîda bi bîr tînin. Şehîdê me ne, keçên me ne, kurê me ne. Lê ez hêvîdar im destê siyasî li pişt van kesan nebin çiku bi rastî ev qelema wan qelemek jehrîn bû û eve delîlê min e. Keçik û kurik dane kuştin yan dane girtin ez nizanim kuştî ne mirî ne. Lê dê bavê wan min re xeber dan. Gotî ji cem me çû me çiqa got wan neçû gotî na van Facebookê nivîsî me Şingal rizgar kiriye. Baş e. Hûn li xwe bifikirin ev ê xwediyê ronahî û çira. Hûn li xwe bifikirin gelo we xel dan kuştin ya we Şingal rast rizgar kir. Ev e miro tim û tim Cîhad Emo miro divê ferqê têxe navbera sindoqê întîxabata û wed'ekî wesa ku li ser pişta xwîna xwîna şehîda tu bi kaba bavêje. Ev çênabe û ev lazim e bi tundî bê şermezarkirin. Ez alîgirê kesî nînim di vê pirsa xwe de Xwedê şahid e. Çi ez di nav de me û pêşmerge hemû zane. Ez pêr li Mehmûdiyê û Rebîa bûm. Ez şevekî li Giwêr û Mexmûr bûm û ez çûm cem PYD'ê jî û ez fexrê pê dikim ez çûm cem. Ez ne bi dijî çûme cem. Bes şaşî navê wê em lê bikin. Şaşî şaşî ye û rastî rastî ye. Yanî mero tu rabe berê çend însana bide wela çi ye min rizgar kiriye. Ka te rizgar kiriye. Ka were îsbat ke. Û tê li çek raxe û pêşmerge reviya. Xalo pêşmerge rojekê nereviye û nareve. Pêşmerge xwediyê 182 000 enfal e. Pêşmerge xwediyê şerê Şawrîkê û Baboxê 22 heyva heştî 84ê 11 şev û 11 roja 18 000 esker û cehşik hatin me û nekarîbûn. Pêşmerge ne ê revê ye. Tiştek hatiye kirin, şaşek hatiye kirin, cenabê serok jî emir kiriye û em jî daxwazê li cenabê serok dikin ê ku berpirsê vê şaşiyê hesab jê bê xwestin. Ne tu hatî ji me re tu li ser xwîna şehîda kaba bavêjî û kêfa te bi kuştina me bê. Baş e, te û hevalbendên xwe 300 xort, 248 xort li Til Hemîs dane kuştin. La naqete lena biha wela cemel. Me rojekê behs jî nekir, me got derdê me ye bila kes pê nehese û em zanin kê dan kuştin û kê şandin û çawa çûn. Baş e, di dinyayê de şerê siyasî de, şerê eskerî de paşvekişandin çêdibe, şikestin jî çêdibe. Lê pêşmerge ji wê rojê de di pêşrewiyê de ye, me belge û îsbat hene, ew kesê ku di ber vê meseleyê şehîd bûye em bi bîr tînin, ruhê me bi qurbana wî be, Xwedê rehma xwe lê bike. Lê ez bi hêvî me berpirsên PYD'ê û ew hevalên ku ku pişt Çira TV wan in piçekî li xwe vegerin, tiştekî nekin xizmeta dijminê me de. Belê Mamoste Seîd yanî di vê qonaxê de tu weke hunermendekî ji gelê Kurd tu çi dixwaze? Gerek e çi bin ji bo rêkûpêkirina mala Kurdî? Carê hunermend, nivîskar, edîb, stranbêj, romannivîs, siyasetmedar her kes nedîtî divê pişta pêşmerge bigire. Îro ne wextê em hesab ji hev bixwazin. Mimkin e şaşî hebin û hene jî sedî sed. Nedîtî di rewşeke wiha de divê em pişta pêşmerge bigirin. Gotinek şaş ji devê me derkeve ne doh doh mesela tabûr xamisek çêbû ne teqîn çêbûyî ne tiştek çêbûyî ne ewek çêbûyî o li Hewlêr bo rev te digot qey polîsê ew li ser pişta wan in. Ez rabûm min jinka xwe û kurê xwe rahiştê saet 12 şevê ez rabûm çûm Mexmûr nav pêşmerge ne ku ez hingî mêr im lê wijdanê min qebûl nekir min zanîbû tabûr xamis e û derewe ne rast e. Ez hêvîdar im careka dî civaka Kurdî ji bo ku malbata Kurdî em karibin ava kin em destê biratiyê bidin hevdû siyasetmedarên me yî dîtir ew terefê ku naxwazin em hebin. Îro eger rast daxwaza wan daxwaza Kurdî ye, em li kêleka hev bin, rê nedin qelemê bi jehrê bişixulin, rê nedin mekrefonê bi derewa û çîrok mîroka ji xelkê re bêjin, piştî em xelas bûn, ev milet rizgar bû, bi deha hezar serê çiya ji birça mirine bila em va xelas kin, paşî werin keko di civateka demokrat de xebera bêjin me, şeqama li me xin. Ne problem e ama îro em di mirinê de ne ku mêran mêr dikuştin û ji bo serûpî dişuştin. Belê. Were vê ecîbê. Ê. Belê. Mamosta Seîd yanî wekî dihat gotin jî Mamosta Seîd eve nêzîkî 80 saetan e neraza ye. Wellahî 90 saet e Xwedê şahid e. Ji behtirî 80 saetan e. Ew di yanî di va de te serdana Mexmûrê kir, te serdana Mehmûdiyê kir de te rewşa pêşmergan çawa dît? Moralê wa çawa bûn? Li aniyên şer bi taybetî heger em li ser bisekinin. Wela bi serê te. Xwedê şahid e. Ez ne ku li ser televîzyon reklamekê dikim. Belê. Ez di nav wan de Seîd Gabariyê 14 salî me. Ez vedigerim mal çîrok mîrokê xelkê ez aciz dibim. Pêşmerge manewiyat û wurê wî gelekî gelekî berz e. Belê. Û gelekî bilind e. Û ez sozê didim mujda serketinê gelekî nêzîk e. Serketineka xweşik jî ku dest û nig û reh û rîşalê Deeş û Meeş û Ceeş ji Kurdistanê derkeve bi yekcarî. Ev e programek çêkirî bû, bermecek bû. Ji bo ku cenabê Serok û Qiyada Kurdî qerarek dabûn, mesela referandûmê hebû, mesela avakirina dewleta Kurdî hebû, destê derekî xwestin meselê hereketekê pê bikin ji bo ev mesele eger nebe, eger nebe çend saleka paş keve. Lê ew jî ji wan re xewn e. Qet û qet ew pêşmergê bi tena xwe bi simînofekê û selîbekê û birnoyekê me bersînga debabê girtî, êdî ji Hurmizê Melek Çiko, ji Elî Halo, Ji Mihemed Salih Botî, ji Miho Gewda, ji van ezîza ber sîngê debaba girtin û şehîd bûn û em gihandin vê qonaxê. Îro serdemê teknolojiya û înternetê ye 5 kîlometre em karin xelkê bikujin. Belê. Lê a kuştina esasî me nevêt kuştina kesî, hevgirtina miletê me. Ez careka dî dengê xwe digehînme siyasetmedarê ku bi wek me nafikirin. Belê. Îro ne ew roj e tu tesrîha û bersiva dijî ra pêşmerge derxî. Pêşmerge hebûna te ye. Pêşmerge rêza te ye. Pêşmerge îhtirama te ye. Ez ê vê şi'rê jî bêjim û ez ê êdî ew ê ca xwe dimayî bînim çunku karê te jî heye. Min ê gotî pêşmerge ye, pêşmerge ye, parêzerê warê me ye. Çira li hemî malêt me ye, nîşan e li ser milê me ye. Pêşmerge ye û xudanhêz e, xoşewîst e û zor berêz e. Xebata bi sedê salan e, ji mêj ve welatparêz e. Pêşmergehê di nav çepera, sînga xwe daye sengera. Der şîret bikin welatperwera, pêşmerge ye û pêşmerge ye. Pêşmergehê Kurdistan e, Bo me xweşnav û nîşan e, rêk û rêbazê Barzanî bo me armanc e û xwedan e. Gelek spas bo mamosta Seîd Gabarî hunermendê navdar yê Kurd. Tu bi me re bû gelek spas bo agahiyên te û şiroveyên te. Gelek spas. Spas bo vê derfetê û spas bo Erk TV û heval û hogirê di wê. Gelek spas.